Li ser vê mijarê jî Birêz Ednan Mustafa endamê rawişkariya endamê Desteya Rawişkariya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye mêvanê min e ku li vê derê li stûdyo bi me re amade ye. Mamosta Ednan dem baş, spas ji bo beşdarbûna te. Tevî binpêkirinan Binpêkirinên ku komên çekdar di dermafê Kurdan de li Efrînê encam didin, rojane revandin, bêjin îşkencedan, desteserkirin têne tomarkirin. Dîsa jî malbatên Kurd yên ku koçberkirî, derbider û penaber vedigerin ser warên xwe, zêdên xwe li Efrînê. Ev malbat gihîştine çi baweriyekê yên ku ji Efrînê derketibûn? Rêz û silav ji te re û her wiha ji kermandê Arkê re û ji hemî temaşevanên û guhdarên hêja re. Bi rastî Efrîn eger em kê yanî lewheyê kamil bixwînin her întihakat hene lê ne bi hecmê berê. Dar birîn te dî berê digotin 100 dar li vir birîne û 500 dar li filan derê yanî ededê dara gihîşt 500-600 hezar dar hatî birîn. Îro kêm bûye yanî ne wek dema berê ye, dema pêş e. Çi çi kêm tê de çêbûye, girtin berê zêde bû ana hiro di teqrîrê de wek min gulê nayî hatine girtin, îro li mabeta du sê kes ew jî hatibûye girtin. Car ne meselê wan revandin e, na meselê wan bila aşkere ê hiqûqê lê çar bêj filan fesîlê ve filan hatine girtin. Yanî dere ji malê digirin û dibin. Ya diwesînê wer cem e derê cem bi xwe derê cem. Wextê birevînin Mana tu dibin û winda dikin, ew kes nizanê li ku na, xwe Yani ew ew kar bêje binçavkirin e. Binçavkirin e. Digirin derin malê em filan fasîla ne û nas dikin filan fasîla hatî birî cem. Çi dixwazin yani mamosta Adnan çi dixwazin? Evana yani wek nîzama berê tuhme cahêz e. Pere pê gerekin ê herin tu berê yani kesî Efrîn bi temen Tedî siyaseta PD li Efrînê hêzê cewherî çêkiribû. Hêzê cewherî jî yanê ji ev kesê bi emir mezin re ê heta 70 salî, 65, 70 gî dibirin wela di Yani malek nemaye ku beşdar nekiriye. Hemî çûne yanî ne bi hemdê xwe ne bi hemdê xwe çûye hazir biye. Fevana bi bi va tuhmê were tu wela çûye carkê cem tev hêza cewherî sê ro tu derketî heresîkê yan îşikî bi pê pero bibin. Pere jî Yanî mumkê carekê te bin, mumkê du cara te bin. Gor fesîlê te dibe. Te bide mehkemê, mehkeme cezayê wî tiştî danîne, qerar danîne. 1200 lîreyê Tirkiyeyê yanî dûr 75 80 dolarî dide û teswiyê xwe dibe dere. Îcar eva halakî yanî dibe orta nemîne yanî orta sêleke kevn bûye yanî mileteke milet kîjan îdare hat wêkê bi wê îdarê re her teamul kê. Zoriyê xwe dibin êkê bisecînê, mekteb vedibin êkê bişinê mektebê êkê ey îdare hat êkê tehmil kê. Niha me em bên li Idlibê xeyo hey'a şer'iyê heye. Ma miletê di bin deselatê hey'a şer'iyê de jê razî ye ne razî ye em dibînin muzahere. Hemî ne ne Cebhet Nesranî jî. Ne Cebhet Nesranî. Bes mecbûr e vê re teamul kê jî. Mecbûr e ku wer çi karî bike here bike jî. Îro sibe de her Baş e. Mamosta Adnan destpêkê pirsa me ser vegerê bû em ê vegerin. Ji ber ku mijar hate mijara binpêkirina mijareke gelek hestiyar e Mamosta Adnan. Te jî tu jî xelkê Efrînê yî û rojane tu peywendiyê bi Efrînê re dikî. Te tu dibêjî ku binpêkirin kêm bûne. Çawa binpêkirin kêm bûne? Kêm bîne ne bi hecmê berê. Yana wextê devê silef em bên derbaz Efrînê bîne te dî 15 roja hikûmetê Tirko huriyet da wana û çi dikin bikin, bidizin, bikujin, çi bikin bikin. Piştî wê te dî çi çi kêm bî kêm bî îcar orta yanî tişt nema orta elaqat îctîmaîye hatin çêkirin. Bi di nav kesê em bên hatine gundî me niha derin malê hevde çayê jî vedixwin, xwarin jî çêdibe derçin çîçik nasbîn çêdibe ewana orta îcar Eger ême Efrînê bi xwe fesotî re hevdin nekin û nebên hen filanî bigirin, ew filan teamul dikin bi wan re, wana narin nagirin. Ewana li ser destî xwe narin. Îlla yek ji cem e heye bê ku ji mentiqê bi wan re teamul dike û filan perê xwe hene hen bigirin. Sebeb gî pere ne, sebeb ne tiştkî din e. Wê herin çend ro bigirin, du sê ro wê perê xwe bide derkeve were mala xwe. Yanî esas gî pere ye. Pere Don tê molo xwe. Baş. Elman hew jî binpêkirin e, hew jî xeletî ye, hew jî şaş e, dibê hew jî nemînê, dibê milet serbest bê. Em veger mijara mijara veger. Veger, îcar veger hedefa esasî ji xelkê Efrîn re dibê veger. Her tu venegerî wed'ê Efrînê pîs dibe, xerab dibe. Ê vedigere derê eqel şî digînê ser mal û milkê xwe. Çi qasa bibê wek berê nagirin. Yanî mumkin bibin. Heta bi niha hewiyata didin wan. Demekê hewiyat sekinan dibînin û kesê vegerê nedanê. Niha vegerin tekra hewiyê wan didin. Mal û milkên xwe vedigerînin. Mal û milkên xwe vedigerînê. Derê mala xwe, derê derê xwe. Îcar evî derê ji meclis wetanî bilexas tê xwest, ji muesesa kurdî tê xwestin. Ne ji eşxasa. Na eşxas zengîn heye ê pero bidê kê, çû bişînê, çû rêkê. Bes muesesak dibê meclis wetanî mektebê xwe li Efrînê hebe resmî. Mekteb hebe pêşwazî xelkê bike, malbatek hat here cem wan a, teswiyê wez'î wan çêbike, li xwe bigire ev kesê min e, ev miletê min e, îhtiyacê wan bi pere heye, gi bi gi bi çi heye, gi yek heye xwe nadinê ew natêkevin wek muhamiya jê re bigirin yekî xêr tu hewşê wî nadê, xêr tu ana dike. Yanî va mesaîl gî karê Meclis Wetenî ye ne karê eşxas e. Meclis Wetenî ke muesese ye. Tanema li telf îtîlaf e û îtîlaf mekatibê xwe li gi der hene divê mektebê wê jî li Efrîn hebe. We illa gi te nikonî mektebê xwe li Efrîn vekira, te nikonî xwedî li qil miletî xwe bikira. Lo te Meclis Wetenî ye kesî Efrîn tê tune, kesî Kobanî tê tune. Meclis Wetenî nizanî. Baş. Mamosta Adnan Ev malbatê ku vedigerin rastî çi astengiyan têne? Yanî li ser du beşan. Li aliyê Şehba û Helebê PYD çi astengiyan ji wan re çêdike û li aliyê Efrînê komên çekdar çi astengiyan li pêş wan datîne? Li aliyê kampê dibê tu kanibê bes xwe ji kampê derxê, zor e tu xwe jê derxê. Derxistin leno hacizî PYD heye li pîşê te. Piştî hacizî PYD milîşyatî Îranê hene, Bi qaçaxcî, bi qaçaxî derdikevin. Evana rê nadin te. Ile tu pero bide. Bi qaçaxcî tu kanibê derkevê. Eva tu ji vê nuqteyê xelos bî îcar. Tu ket mentiqê ê ev Dir'el Furat e wila Ghosn Seytûn e. Tu gihîşt Efrînê li Efrînê jî di hew jî ban te dikin wek niha nîzama Sûrî. Yek herê derbas hudûdê wê lê dipirsê tu kî ye ji ku hatî çû bîye. Hew jî ê Efrînê hew jî herê leqayî wê mehkemê ji werê. Leqayî wan jî bînê orta gor qenaetê fesîlê ewa girtine. Gor fesîlê ewa xwestî. Ero Mentiqa Efrîn mentiqa ku alemek zane 365 gund bûye 380 gund. Mezarên hebîn bûne gund, zêde bûye. Milet pir e. Va gor fesîlê girtin. 80 fesîle li Efrînê. Yani ne yek ne du ne. Her fesîlak gor qaid wê fesîlê. Her wina ez axifîm bi bi gundê Husê re, ez bi gundê min e, gundê bi Basûtê re, bi Miskê re, bi der her cîkî bi tûnikê gor qaid fesîlî li wê derê. Qaid fesîlî li wir rind bê. Kana biha yanî milet rehet e. Qayid fasîlê mezacî bê ne rind bê konê çi bike bike yanî tu qanûn tune ye, mehkemak tune ye. Her fasîlkî ji xwe re daîra ku qanûnî çêkirî ji xwe re çêkirî. Yanî hem qadî ye û hem mudafî ala esas êke dîfa ke ber milet be. Bes nuqtakê dixwazim açiq bikim. Dihûl ser Facebookê min dî yanî niha em dixwazin tiştê ser Efrîn tê gotin rast were gotin. Ne bi vir û ne bi derew. Ne tu zêde bike ne tu kêm bike wek heyî tu lewha bibê. Nuh li ser Facebook min dî qîskek gundî me wela û çekdarekî revandî û îxtîsab kirî û derkirî min telefûnê kir yexî jinik mêrê xwe mirî û çûye mêrekî xwe kirî mêr jî însankî seydelî ye eleqê xwe bi çekdar û dero tiştî va tune însanekî dîfa medenî diya xizmet miletkî gî dike yanî methê dan wek tu dibê gundê me bizat yanî va virna bila li ser Efrîn neyên kirin. Întîhak heye wê întîhakê bibê rast e. Ez jî dibêm hene û her roj mobeto sisê hatin girtin. Çê dibê bes wextê yek dibê ez di ber Efrîn de mudafia û teqarîrê vir bidê yanî xerapînê li ser teqlîrê rast jî didê. Dibê tiştê were gotin bi cî bê û rast bê. Veger her berdewam e û her yek Bi kurtî ev ê ku li Şehba û li Helebê çi ji wan tê xwestin? Ji wan tê xwestin kanibin bi ey şekil kanibin vegerin î konê, î zirûfê xwe musamih jê re kanibê vegere ser mal û milkê xwe, boye here di mala xwe de bê, mal û milkê xwe îdare ke. Ana darbirîn, heta darbirîn min ji pir ciya pirs kir, kesê li ser mal û milkê xwe ê wan kêm tê birîn. Kesê li derve milkê wan a Vê xwedî moy wa darna derin dibirin û cîran nikane dîfaî cîranê xwe bike dibê neyê te îşî te pê tune. Yanî xelat e dibê kûk darbirîn tune be wa ne dîfa dikin bes kesê li ser mal û milkê xwe zirar bi milkî wan kêmtir dibê ne wekî î li ser mal û milkê xwe û bi netîcê şorik me Efrînî heye dibê mero mir mero li cîwarê xwe bimre li ser. Gelek spas ji bo Mamosta Adnan Mustafa endamê Desteya Rawêjkariya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Gelek spas ji bo beşdarbûna te. Zor spas.